Belê derhênerê min dibêje Bozan Şukrî ji Kobanê hazir e bi telefonê wê li gel min be. Bavê Ehmed e, qurbaniyekî belema bin avbûyî ye. Kekê Bozan te hazir î ez pirsan bikim? Deng tê te? Pirs ke mamoste. Baş e. Niha kurê te çawa çû û te çawa bihîst ku wenda bûye? Li ku derê ye niha? Ew cam te mamoste. Dengê min tê te? Min çû Libnanê, Libnanê re çû Lîbya bo şixulî sê mehne çiye. Bo sê mehne jî texbarî me jê tune. Riya înê telefonek ji me re hat got xeyr kurê we kê herê Almanyayê. Ba'dî çar yan jî xeber dane me got xeyo sefîne xeriqiye. Me pê ket me lê kirî rikab 700 rikab lê kirî. Eresaz me re ê me re got 500 rikab e 600 rikab e nacem pacîne 750 rikab lê kirî. Vayê me ji te re şandî şeş îsan gişkî em merî hebin. Elî Elî Fewzî Hemûdê Fewzî vana gişkî pismamê xwe ne. Îdinê jî wan jî zove wan e gişkî ê Kobanê ne. Dema kurê te li Lîbya bû bi te re deng kir? Erê. Çi got? Ziya ku kê derkeve saet 12 bi şev me re telefon lê xist got xeyo kê em nav rêkevin herne. Em here bi Lîbya me em kê derkevin. Derketin ji Erefa çûn berî çar yan jî me xeber me bû qeyo kete vê ewê baxîrê yani çû. Yanî ev baxîra ye, ev baxîra ku li Yonanê ketiye bin avê kurê te di wê de bû. Erê qeybay pê re nat Elî û wî dinê mamê xwe ne. Ha ha. Baş e, dema ku ketine Belemê tu tu wê demê êdî têkiliya te pê re nema yanî danûstandina te pê re nema. Na na û deqa mamoste ku ji ewê derketin. Aha deng tê. Mamoste deqa erê. Bêje kerem. Deqa ku ketine bilenge ji me re telefon tune bû heyar viya ku ille xeriqî me ser Facebooka nêrê ku va mesajina eriqî me telefona me herib kir herib got xeyo geh ez zanim bi geh ez nizam tanî telefonê xwe sêv kir me. Muherib kî bû? Muherib ji ku derê bû? Qaçaxcî. Muherib qaçaxcî ke nêvî xwe kîvarê kî ye ji ku ye em nizanin. Bi çi zimanî bare deng kir? Bi zimanekî kurmancî. Ha, bi kurdî deng kir yanî. We te çi qas da? Te çi qas da qaçaxciyan ji bo ku kurê te bigîne Îtalya? Le wela me pere jî pir da. Me giyan em bînî hev ba her şeşan me yanî me da pere. Çi qas te da? Her yek herê wir ke 6000 dolar. 6000 dolar yanî ji Lîbya wê bigihînin Îtalya. Na ji Libnanê bigihîne Îtalya. Libnanê bigihîne Îtalya. Perê te jî çûn? Kurê te kurê te wenda bûye kurê te kurê te yanî tu niha yanî tu çi dibêjî kurê te wenda bûye ecebe mirov yanî zimanê min nagere ez bêjim lê xeniqê ye tiştekî ser zanî te. Walla mamoste tu xebera me ez kurik ten em riya we re û riya îdara zatiyê re em telef dikin ku ji me re yardimî bibin ku em va kurê xwe bî nivî bînin ya sax e ya mirî Em tiştekî kin helekê kin. Kesekî ku ji ji wê ji wê gemiyê derketiye xelas bûye qet hûn kesî nas dikin ku tu pê re deng bikî? Erê ê em nas dikin yek pismamê xwe Elî Fewzî derketî. Çi dibêje Elî çi dibêje? Elî çi dibêje li ser li ser Ehmed kurê te? Elî ser kurê min û ser birê xwe dibêje dibê sefîne ku xeriqî me kes kesî nebî saet du nîvî bi şev bû. Aha. Divê term pir ser avê ketin me. Ter wan tevî min xwe înxaz kir înxaz. Çend çend salî bû kurê te? Kurê min 17 salî ye. Genc bûye. Erê genc bûye. De çi bêjim yanî hêvî dikim selametî be û hêvî dikim yanî sax be. Mamoste em riya we re û riya îdara zatî re em rica dikin belkî me re yardim bikin. Ku va ew nesra min me re biwesîne heyran e. Wellahî ez ji te re çi bêjim. A li vê derê jî ez ji bang li Rêveberiya Xweser dikim, li berpirsên Kurd dikim ku li Yonanê dimînin, li berpirsên siyasî yên Kurd dikim ku li Tirkiyê dimînin, bi we re bibin alîkar û sax be, selîm be yan jî jiyana xwe ji dest dabe bi kêmanî hûn bikaribin wan kesên xwe bibînin û. Çi ji wan were xwestin jî ji bo we bikin. Gelekî spas. Bavê Şukrî, bavê Ehmed qurbaniyekî belema bin avbûyî. Mamoste em dixwazin îdara gotiye bere texsîr nake jî ku ji me re vî wê ber termê hinek anî. Belê. Belê. Gelekî spas mala te ava.